Dubare dembaş guhdar û bînerên hêja. Di beşê çîroka serkeftinekê îro ji me behsa çîroka xortekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Swêdê dijî. Zanîngeha ji Zanîngeha Şalmiş ya Swêdî endezyariya mîkanîkê xwendiye û mastera xwe bi dest xistiye Arî Jelal Xanê bi riya telîfonê bi me re yî roj baş Arî. Roj baş. Spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa vê serkeftina te bikin bi destxistina mastera endezyariya mîkanîkê ji Zanîngeha Swêdê û her wiha jî em çîroka te nas bikin em û guhdarên û bînerên Bûyer FM. Lê destpêkê Arî ka em te nas bikin hinekî bi kurdî dikare bi xwe bide naskirin. Gelo Arî kî yê, ji kijan bajarê Rojavayê Kurdistanê yê, ji kengî ji welêt derketiye? Kerem bike. Sax be. Gelek spas. Navê me Arî Celal Xanê ye. Belê. Ez ji bajarê Qamişlo me, ji Rojava. Ji mentiqa Aşûriyê, ji Hara Xanîka. Belê. 2014 em em hatine Swêdê. Belê. Baş e. Arî destpêka ku hûn gihan wî welatê han Swêd ew civakek nû yê, zimanek nû yê, çandek nû yê. Çawa bû ew fetra han, ew qonaxa han xweş bû yan zehmet bû ew dema em bêjin tevlîbûnê û teeqlûmê bi wê civaka nû? Bi Xwedê rastî bîdayetê êm ez ne li halê xwe hatim. Belê. Ez û birayê xwe û amê xwe hatin. Vêca pişekî ji min re sehltir bû. Çima? Û bes ke ziman û teeqlûm di welat de piçekî zehmet bû lê nû zimanekî nû e, mujtemekî nû e, adat ne nû ne, teqalîd ne nû ne. Vêca rastî gelekî zehmet bû. Bes piştî çend sala baştir bû. Piştî em ketine medreseyê de Belê. wana piçekî baştir bû. Bes Pêşiyê gelekî zehmet bû. Ew ew civaka han alîkariya we dikir ku hûn karibin tevlî vê civakê bibin, ji vê civakê fêm bikin çand û zimanê wan. Erê a wilo bû. Medrese ew hebûn em diçûnê de. Belê. Baş e Arî em nas bikin. Tu çawa derbasî vê xwendina han bû? Endezyariya mîkanîkê ji wan endezyariyên herî zehmet bawer im pir zehmetiyên wê henin. Daxwaza te bû tu tevlî vê xwendinê bibi, tu çawa derbasî vê xwendinê bû em hinekî nas bikin. Wexta ji piçûçkayî de min gelekî hej hendesê dikir. Carê bavê min teahud bû. Carê ez gelekî pê re derdiketim. Ez hevcar pê re çûme ser meşariya. Vêca ji Çûçkayî ve min hej hendesê wana dikir û piştî ez hatime Swêd mane wexta min tê vî welatî ez mecbûr bûm sefê niha ji ewel de biîlênim û xwe ji nû ziman bixwênim. Vêca weke dibêjim bekelorya û sanewî hemî ji wir qediman û elemetê min bilind bûn vêca ez bi elemetê xwe ketime cameyê de. Elemetên herî bilind dixwazin, her wiha jî gelek şert û mercên wê henin arî ta ku ew zanîngeha ya ku li Swêdê ya Şalmiş bawerim hinek şert û merc henin ta ku tu bê qebûlkirin û pijirandin di zanîngehê de yek jê jî mijara pileyan û elemetan te anî ziman ku divê gelekî bilind be ji bilî vê jî çi tê xwestin li ba ev kesê ku bixwaze di vê zanîngehê de bixwîne li ba wî hebe. Ta ku bê qebûlkirin. Herî ji bo were qebûlkirin tiştê herî muhim no li vê dekê divê riyadiyat bi te re hebe, riyadiyata çara li vê dekê dibêjinê de û divê îngilîzî mero re hebe û elemetê wêna bi şekil am yanî baş bilind bin. Yanî divê teqrîben elemetê te hemî tam bin di mewada de çend made tenê dikarê piçekî kêmtir ji tam bênê heta dikaribê bikeviyê de. Belê. Û divê îngilîziya te gelekî xurt be, li gorî min şopand pir jêr tê xwestin, divê îngilîziya te wek tê gotin perfect be. Erê lîno sala mane hendesê 5 sal in. Belê. Sala menî ewel û duwa bi swêdî ye û sala siya û çara û pênca bi îngilîzî ye. Belê. Vêca ji bo. Belê. Divê îngilîziya mero gelekî baş be ji bo mero karibe xilas bike. Belê, baş e Arî ji xwe ev zanîngeh 5 sal in ev xwendina han. Du sal bi swêdî ye û sê salên din tu bi îngilîzî berdewam dike xwendina xwe. Baş e ev ev hendesa mîkanîk çawa ye, çi cûreyên wê henin, çi texesusat di nava wê de henin? Te texesusek taybet xwend yan çawa? Em ji te nas bikin. Hendesa me rastî gelekî mezin e. Û gelek fireyê wê ne hene. Cama min de 28 fireyê wê hebûn. Belê. Û ên fireyê min xwend ê xetilentaca. Meriv sê salê ewelî hendesa mîkanîk dixwîne û piştî wan sê sala tu bi kêfa xwe yî tu bixwaz li derkevê tu herê bişuxilê dikarê û du salê tarî dibê macistêr. Macistêra xwe min di xetilentac de xwend. Baş e Arî ka em ji xelkê bidin xuyanîkirin dema ku em dibêjin xetil intaj tê çi wate? Rastî ino gelek tiştê wê hene bes meselen niha weke ez şixulê ez şixul im îro xetil intaj de meselen bîkon ez got tiştek xira bibe lîno xetil intaj bi şekil am çênabê bisekinê 24 saeta şexal e. Tu behsa Alavan dike dema ku tê çêkirin, çawa tê çêkirin, tu ji çêkirina wê fêm bike yan ji mewadên wê gelek beş henin jî te anî ziman. Ti ya ku em bêjin ew alavan çêdike ew maşîneyan. Erê, bes ê min şixulê min got tiştek tê de xira bibe ez biselhênim. Yanî meselan qit'ek xira bibe ew qit'a çê nebe mirov nikaribe nû bikire. Divê ez ecele birasmênim û ez bi şirkata re biştexlim em çêkin. Ya ku meselen ê min ê mîkanîk em malê me ku tiştek hebe nikaribim biselhênim. Divê ez herim û alî wana bikim tê de. Belê. Yanî gelek tiştê me hene. Belê niha ev xwendina han arî em bêjin pênc sal in û bi di zimana yê. Niha ew em bêjin kengî Tewrî yê û pratîkî bi hev re nezerî û emelî yê yan çawa yê ew şêweya dana xwendinê di vê zanîngehê de? Na rastî bêtir nezerî ye. Emelî gelekî nebû. Yanî çend meşrû ne biçûçik hebûn me dikir emelî medreseyê re bes her pênc salê me heme nezerî bû. Aha. Piştî pênc sala tu çawa ew xibra emelî distîne? Tu berê xwe dê di ku? Piştî va pênc sala ê me di li vê dekê li Swêd piştî medresê sala ewelî wexta me rû di sal newî de bê dibê havîn. Di havînê de me rû dişixulê. Vêca di havînê de carê li vê şirketa xwe dişixulîm û li wê dekê min xibra xwe stand û piştî me xwendina xwe xilas kir ez wezifîm di vê şirketa xwe de. Saleke ewelî dibîne mero heta mero bielmê. Divê tu xetilên te jî nas kê, divê tu xirada nas kê, tu mekîna nas kê, tu qit'a nas kê û gelekî sakrîhêt li vir muhim e. Baş e. Vêca yanî mero çê nabê nêzîkî mekîna bibe, gotine pê zanibe, dîn û gelekî xetir in. Yanî şirket şirketa me hesin çê dike. Vêca gelekî mekînê mezin in. Belê. Niha tu di şirkakê di kar dike li gel xwendina xwe, di xibra emelî jî ji xebata xwe di vê şirkê distîne. Ev şirke ya çêkirina çi alavan e yan makîneyan e Arî? Ev şirket ya hesin e. Hesina çê dike. Belê. Ev hesinê hanê meselan îstixdam dibe ji bîna re, ev hesinê hanê îstixdam dibe ji cisra re. Belê. Ji ji meselan tilîkza kemîsal berî pênc şeş sala hesinê me îstixdam kir ji bo seyara Porsche Panamera çêkin. Yanî ji hemî tiştî re çê dibe, ji barada re îstixdam dibe, ji Belê. Ji sênîka re, ji kevçiya re, ji hemî tiştî. Bi giştî hesin. Baş e, zehmetiyên vê xwendinê hebûn Arê, ev xwendina endezyariya mîkanîkê? Erê wela zehmetiyên a rastî gelek hebûn lê mero gelek fîzya ye, gelekî gelekî riyadiyat mero divê bixwêne. Wek min ji te re got ino ne zimanê me ye yanî swêdî jî ne zimanê me ye û îngilîzî jî ne zimanê me ye. Belê. Heke zehmetiya wê ne ê min gelekî dît di ziman de bû. Bêhtir di ziman de bû. Baş e, niha li gorî nerîna te ew kesê ku vê xwendinê bixwîne divê çi karîn li ba wî hebe, meharat li ba wî hebe ta ku karibe bi dawî bike û bi ser bikeve, em bêjin wekî çawa bixwîne, çawa xwe pêş bixe? Weke tu bêjî her şexs terîqeke wî nê xwendinê heye li halî wî ne. Bes mehara herî mezin cem divê hebe û sebir û sebra wî were li xwendinê re dîn û. Ev fir'eke tu nikarî werê nîv saetê bixwênê û herê. Divê tu bi saeta rûnê, çar, pênc saeta dû hev de tu bixwênê. Divê tu xwe jêr vala bikî. Û weke ku me a exakt. Û weke me gotî jî divê îngilîziya me ro gelekî qewîn bê û swêdiya me ro. Belê. Baş e. Niha piştî derçûna te ji vê zanîngehê niha tu li kompaniyekê kar dike, çi projeyên te hene wekî derfetên kar tu dixwaze herê dê yan çawa? Ew kesên ku derdikevin jî çi derfetên kar li gorî vê bawernameya han ya ku ji vê zanîngehê distînin li dervê Swêdê jî dikarin kar bikin? A mero karê dervê Swêdê jî kar bike. Mero karê yanî dikare hemî dinyayê kar bike. Niha şirketa me li hemî dinyayê heye. Yanî ne ev şirket dibêjî dikare teqrîben digo piştî tu hendesa mîkanîk xilas bike dikare hemî mero karê bêje hemî tiştî de dikare bişoxile. Dikare xebilintaj de, seyara de, teyara de. Yanî gelek mecal li wê hene. Belê. Baş e, niha Arît ev ev serkeftina han bi dawîkirina vê xwendinê, bi destxistina mastera endezyariya mîkanîkê, di vê serkeftina han te diyarî kê dike? Rastî ez vê serkeftinê diyarî bavê xwe û diya xwe dikim. Belê, Xwedê wan Berî hemû tiştî û ez diyarî. Birayê xwe nî mezin dikim Brahîm û birayê min nî biçûçik Alan. Belê. Û piştî wana ziyarê yê miletê xwe dikim û heme Belê. Kurdê me nî Rojava û Kurdistanê. Belê barî Arî gelek spas ji bo te û silav ji bo malbatê. Niha projeyên te ji di dema bê de çi henin? Tu çi dixwazî di dema bê de pêk bîne? Eger ne kar bî jî tiştên din bin jî em nas bikin. Rastî meriv dixwaze weke dibêje misteqbelê xwe bibelşê, bibelşê bêtir bişuxile û kasê mêzên ez difikirim carna ez diktora bikemlênim piştî vê xwendina xwe. Belê. Pir baş. Gelek spas ji bo te. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bik Arî. Na sax be wela te te hemê pirs kirin tiştekî min jî nîne. Baş gelek spas ji bo te û bi hêviya serkeftinê ji bo te endezyarê Kurd yê mîkanîkê Arî Celal Xanê biriya telîfonê tu bi me re bû ji Swêdê herdem tu serkeftî bî.